Û bi awayekî meydanî ji nêzîk ve vê rewşê dişopînim, Birêz Ehmed Yazîcî endamê Civata Nûneratiya anku Rêveberiya Bergiriya Sivîl a Sûriyê ji Idlibê Bakurê Rojavaya vî welatî digel me ye. Birêz Ehmed dema te baş be. Êdî derencamên erdheja duhî gel û li gor eger data li ber destê te hebin, zirarên wê çi bûne, taybetî li Idlibê? Dawî amar li gor Bergiriya Şaristanî 190 kes li deverên bakurê Rojavayê Sûriyê ji encama erdheja doh bi şev rû da bi rastî ev ev karim bêjim ev birîndar gelek hene birînê wan giran in jî bi rastî destê wan şikestiye lingê wan şikestiye gelek ew halatên ji hişçûnê jî hebûn gelek xelk ji hişê xwe çûn ji ber tirsa bi rastî tirs gelekî mezin bû ev demeke xelkên rojavayê bakurê bakurê rojavayê Sûriyê di tirsekê de ne. Hemû xelk jî derketin cadeyan, derketin kolanan. Ez dikarim bêjim ew birîn, ew kesên ku birîndar bûne, ew birîndar bûne, birînên wan hinek sivik bûn lê gelek birînên wan giran bûn jî bi rastî. Di encama erdhejê jî ez dikarim bajin gelek avahî li wan deveran ketin. Ew avahî çima ketin? Ji ber ku berê ji erdhejên berî niha ziyan gihiştibû wan. Ji ber vê yekê ew avahî ketine xwarê, hin avahî jî ziyan gihiştibû wan. Belê, li gor ew îmkaniyetê di ber destê we ne, gelo hûn dikarin bi awayekî baş îdara vê rewşa tes'îd bikin, ji tedawîkirina birîndaran, ji pêdana pêdiviyên destpêkê bo xelkê ev xelkê ku li avahiyên wan herifîne an nikarin biçine nava avahiyên xwe? Bi rastî ew alîkariyên ku derbarê erdhejê digihê me heta niha bi rastî gelekî alîkarî gelekî kêm in ji bo deverên Bakurê Rojavayê Sûriyê bi rastî ji ber ku ew devereya dorpêçkirî ye ez dikarim bêjim ew cihên ku alîkariyên ku tên jî gelekî kêm in ew Alîkarî jî têra me nakin wekû bergiriya şaristanî em nikarin em nikarin em nikarin wan ew tiştên ku ji me tê em nikarin bikin bi rastî ew tişt ew tiştên ku li ber destê me tenê em ew ew alav gelekî kêm in alavên çi amûrên ku di ber destê me gelekî kêm in derman kêm e Tiştên pizîşkî gelekî kêm in. Em hewl didin ku bi wan karînên xwe yên kêm jî hewl bidin xelkê rizgar bikin, xelkê biparêzin ji wan erdhejan, ji encamên erdhejan. Lê bi rastî ew tişta ku ku em gelekî zehmetiya dikişînin ew alavên di destê me de ne. Ew alav gelekî kêm in. Pêwîstiya me jî bi alîkariyên zêdetir heye heta ku em bikaribin xelkê rizgar bikin, nehêlin ku Ziyanên erdhejê bêhtir bigihê wan. Her wiha di vê dema dawî de jî hin alîkarî derbas bûn lê ew alîkarî gelekî kêm bûn. Lê pêwîst e aliyên navdewletî alîkariya me bikin heta ku em bikaribin heta. Belê ji xwe birêz Ehmed tu dizanî jî ki Civata Ewlekariya Nêvdewletî ew mêzê xwir bi dehan civîn bi sedan civîn sebaretî rewşa Sûriyê encam dane. Taybetî civîn hemû di berhindê bûne rîş nebî korîdorek hebît. Alîkariyên miroviyên bi lez derbazî nava Sûriyê bikin. Rewşa bakurê rojavaya Sûriyê bi taybetî Idlibê rewşeke gelekî metirsîdar e. Niha jî berdewam civîn tê kirin. Kewata gel û mawel civaka nêvdewletî nûneratiyên wan rêveberiya li wê deverê heye negot ke eger pêştir bi sedema rewşeke siyasî li hevdana berjewendiyên we xelkê vê deverê we perîşan kiribî niha bi sedema ertejê xelk her gelekî perîşan bûye her hîç nebîn miraata vê rewşê bikin bêguman netewên hevgirtî jî dibêje li deriyê Babilhewa em alîkariyan dişînîn. Kewata civaka nêvdewletî bersiva wan çi ye? Hewlên wan çi ne? Dibe pirsgirêka deng hebe temaşevanê ja deng weke pêwîst negihîte mêvanê min ji ber ku ew li Idlibê ye. Bêguman li bakurê Rojavaya Sûriyê li wir rewşeke gelekî dijwar heye bi sedema artejê her gelekî dijwar bûye. Ji xwe rewşa Sûriyê bi vî awayî ye. Em ê hewl bidin li demên bihê digel mêvanên xwe pitir rewşa mirovî ya karesatbarê wê deverê bişopînin. Belê, mêvan heke digel me be. Belê, belê. Pirsa xwe dubare bike ji ber ku pirsgirêkeke deng hebû bi rastî. Erê. Me got Civata Ewlekariya Nêvdewletî berdewam li ser rewşa Sûriyê dicive bi taybetî li Idlibê dibêje bi rêya Derezînkê Babilhewa em ê alîkariyan bişînîn, me alîkarî jî şandine. Kewata alîkariyên piştî erdhejê ew ên hatiye şandin ji aliyê civata anku civaka nêvdewletî ve gelo ma têra hinekî çareserkirina rewşa wan nake? Belê. Bi rastî ew alîkariyên ku ku pêwîst bûn derbasî derbasî deverê me wa ji ku ji aliyê neteweyên yekbûyî ew ê ku taybet in bi erdhejê bi rastî ew alîkariyên ku gihiştin me ew ê ku bi alêwayekî bi lez gihiştin me destpêka Ji destpêka erdheja şeşê vê mehê bi rastî Siûdiyê, Qeter, Herêma Kurdistanê bi rastî evana bi awayekî bi lez derbasî deverê me kirin. Em spasiya wan dikin. Lê bi rastî hinek alîkariyên xwecehî jî hebûn. Xelkê xelkê deverê jî alîkariya me kirin. Neteweyên Yekbûyî jî ew yek tekez kir ku di rojên bê de wê gelek karwan derbasî Bakurê Rojavayê Sûriyê bibin bi rastî ew alîkariyên digihê me gelekî kêm in bi rastî ji ber ku ew karîsata ku li vê de qewimî ye bi rastî karesateke gelekî mezin e zehmetiyekî gelekî mezin e em dikişînin ev erdheja ku çêbûye taybet erdheja doh jî me Me hewl da ku em karekî baş bikin ji bo ku em xelkê rizgar bikin. Îro îro ji destpêka saetên sibehê ve gelek avahî hatin xwarê bi rastî. Gelek rê hatin girtin. Ev jî zehmetiyeke mezin ji bo me çêkiriye ji bo prosesa rizgarkirin û guhandina xelkê gelek hin xelk jî Gelek xelk jî di nava avahiyên Rûsyayê de. Kewata li dawiyê Birêz Ehmed eger ez sericina te werbigim ji ber ku niha raya giştî xir agadar be ku rewşa Bakurê Rojavaya Sûriyê bi taybetî li Idlibê çawa ye. Kewata eger alîkariyên bi lez û bes negihêjne we weke tu dibêjî ew pêwîstiyên destpêkî nehêne ber destê we gelo rewşa mirovî li wê deverê dê berev kî ve biçît? Ez herdem dibêjim bi rastî me banga xwe jî gihandiye Rêxistina Tenduristiya Cîhanî Neteweyên Yekbûyî heger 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 alîkarî bi awayekî bi lez û bes negihijin deverê me bi rastî wê karesateke mirovî rû bide. Ji bilî ji bilî erdhejê jî wê nexweşî belav bibin ji ber ku av pîs bûye, jîngeh pîs bûye. Ev yek jî bandoreke nerênî li ser xelkê dike. Ev nexweşî jî wê belav bibin ji ber ku ava ava paqij ya vexwarinê namîne û bi vê yekê jî ev nexweşî wê belav bibe. Ez karim bêjim mirin mirin roj hevdê vê mehê jî mirinek ji ber nexweşiyê çê rû da bi rastî. Kesek mir jiyana xwe ji dest da. Bi rastî ev karesateke mezin e. Rast e erdhej çêbûye lê heger alîkarî ji aliyê Rêxistina Tenduristiya Cîhanî Neteweyên Yekbûyî ji bo deverê me neyê kirin, ew xizmetguzariyên sereke li deverê me neyên çakirin, neyên çêkirin bi rastî wê karesateke meztir jî çêbibe. Em daxwazê ji aliyên peywendîdar, ji rêxistinên navdewletî dikin ku alîkariyan deverê me bike. Alîkariya me bike heta ku karîsat ev karîsata niha heyê mezintir nebe bi rastî ez hişyariyê jî didim berî niha jî me hişyarî dabû welatiyên sivîl dabû ku nêzîkî wan avahiya nebin ew avahiyên ku bi rastî ji bo niştecîbûnê nebaş in ew avahî zirareke mezin gihiştiye wan nêzîkî wan nebim ew jî ji bo ku heta ku birîndar bibin û rewşa wan jî selamet be. Birêz Ehmed Yazîcî endamê Civata Rêveberiya Bergiriya Sivîl ya Sûriyê ji Idlibê digel me bû. Spas Birêz Yazîcî.